Belê. Îtîlafa opozisyona Sûriyê êdî li ber îflasê ye. Çawa? Di nava krîzeke aborî ya gelekî cidî de ye. Hîn jê xerabtir nikare maaşê mûçeyê karmendên xwe jî bide. Kesê nêzîkî îtîlafê dibêjin Heysem Rehme, Heysem Rehme sekreterê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ye, karmendên îtîlafê agahdar kirine. Ji wan re gotiye ku ji 22 vê mehê ve îtîlaf êdî nema mecbûr e maaşê karmendên xwe bide. Karmendên îtîlafê êdî neçar in yan dev ji kar berdin yan jî xwe bexş kar bikin. Îtîlafa Opozisyona Sûriyê mehane 250,000 dolar weke alîkarî werdigirt û pê mûçeyên karmendan dida, karûbarên lojîstîk pê diqedand. Lê êdî ew pere jî nayên. Ev sê meh in Tirkiyê pere ji ser îtîlafê qut kirine. Amerîka dibêje tovê genim yê ku ji bo Rojavayê Kurdistanê şandiye hatiye çandin. Ajansa Amerîkî ya Geşepêdana Navdewletî di twîtekê de fotoyên wêneyên çandiniya tovê genim ku ji bo Rojavayê Kurdistanê şandiye belav kir û nivîsand di mehên Mijdar û Kanûnê de Îsal tovê genim ku ji bo bakurê rojhilatê Sûriyê şandiye li zeviyên Hesekê û Dêrezorê hatiye çandin û niha şîn dibin û ew li hêviya berhemeke baş in. Wê ajansê heta niha negotiye çiqas tovê genim şandibû lê sala derbasbûyî 2021ê gotibû wê 3000 ton tovê genim şandibû Rojavayê Kurdistanê.